Silav gelê hevala, wekî hûn zanin ku ev rûke weşana 14 an ku iOS 14 tehdîsanî ya 14 bo hemî iPhone'a ya hatî û iPad'a. Vêca li vêrê eger te weşana xwe kiribîte 14 yanî eger te tehdîs kiribîte kiribîte ya 14 wekî ya min hindek tiştê te hîn divê tu bizanî û hindek taybetmendiyê tê de heyîn yê nîne wekî hûn zanin ku gelek gelek tişt yê nî yê li vê weşanê zêde kirîn. Eger te kiribîte 14 sehke vê vîdeoyê de hindek tişta bizanî û eger te nekiribîte 14 hêşta yanî eger versionê te yê 13 bît sehkê berî tu tehdîs key berî tu nekey pêdivî hindek tişta tu encam dey û pêdivî hindek tişta tu bizanî. Ev weşane weşana 14 her amîrekê li ser weşan anku ser iOS 13 kar ket ev weşane dê bûyî. Eger tu biçiye eger weşana te 13 bî tu biçiye beşê settings piştîngê biçiye xwarê biçiye beşê general piştîngê biçiye beşê software update evê duê tu lê dey. Li vêrê dê bûte êd dê bêşte te ku tehdîsek anku niyetiyek ya hatî bûte divê tu tehdîs kî yanî dê bûteke te 14. Vêca berî tu evê pêngavê encam dey ji ber ku weşana 14 weşaneka mezin e yanî gelek ferqiya êxistiyê cihaziyatê de hey geliya 13 çêdibît qebarê wê 4 gigabit 3 gigabit 3.7 gigabit ji ber ku gelek tiştê niyet lê zêde û gelek tiştê tê de guhardîn. Vêca ji ber hindê ya baştir ew e tu iPhone'a xwe backup key yanî nusxeka ihtiyatî yanî kopyeka yedekî bi xwe çêkey li çi li ser kompûterî bît tu çêkey yan jî li ser iPhoneê bi xwe et iCloudê de yanî tu bike et iCloudê de. Li vêrê eger te divê ser iCloudê çêkey tenê tu dê hesaba xwe li vêrê vekey piştîngê iCloud ev hemiye divekirî bin ev hemiye û taybet ya vêrê çêkirî iCloud backup ev binî eger ev vekirî bît dê iPhone'a te backup bît anku dê tiştê te hemî êne helgirtin et iCloudê de eger jê çûn jî dinya e do şê bizivrînî ev e. Eger te vê ser kompûterî çêkey tenê dê application'a programê iTunes li ser kompûterî laptopê xwe download key piştîngê dê pirreka kêvilî tiştê xwe xira ket kompûterî de yanî nusxeka ihtiyatî dê jê çêkey ev e bû hindê eger tiştekê neçavberê kirê rê de û faylê te wêne û vîdeoyê te jê çûn. Piştî te ev pêngave encam day nike tu çê iPhone xwe bike 14 anku versionê wî nîkey bike weşana 14 bes hindek tiştê dî heyî tu bizanî ku gelek application vê gavkê taybet application'a Messengerî ku hindek cara hindek haleta da te hindî dibû te bi vî şêweyî bo nimûne telefonek hat û çi nayê te ser yanî di telefonê ê bes di dengê telefonê yanî di dengê messengeriyet û yanî di dengê musîqa messengeriyet û çi tişt nayê ser. Hindek xeletiyet sayet basît yet nav iOS 14 deyin ji ber ku ev applicatione Messenger û Viber û heta dumayekê bi temamî li ser vî versionî li ser vê weşanê nehatîne taqîkirin. Vêca eger tu xwe bigirî heta teqrîben nêzîkî isbueka dî wisa tu update yek bûte baştir e bes eger tu update jî key çi arîşe wisa nîne eger bû nimûne hindek cara car û ev arîşe bikevine tê de çi mişkîle nîne û tu çi yanî adî normal karê xwe li ser vî versionî bikey. Piştî te versionê xwe nekirî hindek taybetmendiyet nî hatîne tê de ev jî nûke wekî tu dibînî ku berî nûke te nedîdet iOS 13 de eger tu bînî bêjneva wê cit wekî vê saeta mezin wekî vê ev application'a fitness û digel evê ku screen time re dane verê. Tu şey gelek tiştê dî daniye verê bû nimûne eger em çîne rexî potriyê li verê potriyet bû nimûne yê iPhone'a te yê berhemê diyet yê Apple. Vêca li verê em dê ça vo bi xwe zêde geyn versionê 14 de dê tu bila xwe daniye cihekî ser applicationê bît yan cihek bît muhim yanî wisa wextê tu application'a jê dey. Piştîngê ev zayda serî te dê lê dey. Piştîngê dê bû te ev vî şêweyî her tiştekê te divê tu şey rêka vê taybetmendiyê li ser şaşa xwe zêde key yanî ev zanayî tiştî bizanî. Bû nimûne em divê seqayî zêde kem tenê di tibla xwe li vêrê dem wê zer te divê ev çi şekil seqa bû te zêde bît yê mezinê hey me yê mezinê yê ku ev e hecmê ji xira meztir e û me hey hecmê zirav yê dirêj û me yê hecmê ji xira biçîktir eger bû nimûne ez vî hecmî lê dem zêde kem dê bû mê de serî û her tiştekê te divê tu şey wisa zêde key. Taybetmendiyeka dî tê de heye ew jî navê taybetmendiyê dibêjinê app library ku applicationê te hemî et rêkxistîne et hilgirtîne di vêrê de. Hemî application bû nimûne her yekê çûye di beşê xwe de folder folder ku bû te evê vî vê weşanê iPhoneê otomatîkî hemî applicationê te jêk cuda kirîne. Vêca li vêrê ev e bû çi tiştî ya baş e hemî application di vêrê de hilgirtîne. Bû nimûne bû nimûne min vê ev application e ez di vêrê de jê bim bû nimûne ev application e tu bila xwe bidan mesela ez remove kem li vêrê dibêje te te divêt applicationê bi temamî jê bi yanî te divêt hema mobaylê xirê de nêlî yan ya duê move to app library eger ez vê lê dem. Ew application bi tenê di nav vê applicationê de çû der. Eger ne ew application di vêrê de ya berdestê eyn tiştê di vêrê de bigehiye wê applicationê ewa vê govkê miş nav laperên serekî yên iPhoneê jê birî. Yanî eger te ji vêrê application jê bir tişê bi temamî jê bê û tişê biket nav vê mektebê de ev applicationa de. Taybetmendiyeke dî ma hey eger tu bila xwe tu li vêrê bidey, tu bila xwe bidaniye ser piştîngê û tu vê ev nuqtê dibinî evê tu lapera tu lê dey. Li vêrê eve hemî laper in. Nuke ev laperê te xir min ê digirtîn, sih min ê ji ber rakirîn. Eger ez sihê ji ber va hemî rakem, biburin, eger sihê ez ji ber va jî rakem, piştîngê dan lê dem, bes bû min laperek, bes bû min du laper man, nuke du laper tinê dimayîn. Hemiyê dî hatine veşartin, yanî tiştê veşêrî laperê te applicationê da ku şaşe te cantir lê bit, Lê ji bîr neke applicationê te xir di vêrê de di ber dest in. Taybetmendiyeka dî me ya gelek gelek xweşa ye ew jî taybetmendiya telefonê ye. Demê telefonek bo te têt bi vî şêwey dê şaşê bi tenê serî girît yanî wekî tiştekî perdeyê tête xwarê. Yanî şaşê xirê nagirît ku berîngê gelek geleka mizhic bû di vê te xwe lêviyê girtiba heta telefon qet'e bû. Li vêrê tiştê meselen vê nehêlî Telefonê ne cewab nedey, bersiv nedey û nehêlî jî. Eger tu wisa be serî dê ku te li vêrê ew telefon çi te vêrê. Gê eger te viya bîniye ser ve tu dê wisa îniye ser ve tu şeyî cewab dey tu şeyî danî yanî telefonê nerakey tu şeyî vî şivê jî li ser ve yanî tu şeyî kontrola temam li ser telefonekê dikey wextê bû de dê. Taybetmendiya Picture in Picture di iOS 14 de zêde bûye ku gelek kesan moyla xwe cir bi yek dikir anku CD dikire tê de ji ber vê taybetmendiyê. Eger em Safari vekîn li vêrê bo nimûne em vê vîdeoyê bideyne karî. Piştîngê piştî te vîdeoya da karî bo nimûne em dê mezin keyîn vê vîdeoyê bi vî şêweyî eger te mezin kir û li vêrê te divêt ev vîdeoya her ser bît ku ev taybetmendiya ji mêja di Androidê de yî. Eger te divêt ev vîdeoya her ser bît bes bo tu applicationeke dî bixebitî. Tenê tu dê evê be serî bi vî şêweyî dê bû te vîdeo ê te di nav applicationê te de yan jî bo nimûne tu di mobaylê bixebitî ku tu biçiye kîra mobaylê ev vîdeoya dê her wêrê bît û her wesa tu şeyî mezin û biçîk jî key ev şêwekê gelekê can û tu şeyî evê be rexî jî bi tenê wisa dê deng êt şeyî tu mobayla xwe bixebitî dê dengê wê êt her cara te divêt tu şeyî ji wêrê bîniye der û sehkê. Taybetmendiyek dî me li vê rêyayî ku gelek kesa daxwaz kir ew jî demê du cara destê xwe li pişta iPhoneê dey tiştekî rê det yan jî sê cara destê xwe li pişta iPhoneê dey tiştekî rê det. Bo nimûne screenshotek bigirît yan tiştekî dî. Tu dê çiye zaptê settings piştîngê tu dê çiye beşê accessibility ev heye. Piştîngê tu dê çiye xwarê ya çêkirî touch tu dê touch lê dey. Piştîngê tu dê ya xwarê ya çêkirî back tap tu dê back tap lê dey. Li vê rê double tap û triple tap. Eva serî back tap yanî eger tu du ca destê xwe li pişta iPhoneê bidey wa binî triple tap yanî eger tu sê ca destê xwe li pişta iPhoneê bidey. Bo nimûne eger ez yo destpêkê lê dem min divêt çi rî det eger du ca destê xwe li pişta iPhoneê bidem min divêt Screenshotek bide girtin eve screenshot ya çikî screenshot tu dê ji vê applicationê tu dê ya zaptê derkevî piştîngê eger ez vê govkê du ca destê xwe li pişta iPhoneê bidim dê bû min screenshotek bi vî şêweyê de girtin û her tiştekê te divê tiştê encam dey bû nimûne ev he bête xwarê yan jî notification center bête xwarê yan jî her tiştekê dî. Taybetmendiyek dî ya veşartî di iOS 14 de ma heye eger em vê govkê zaptê vekin bû piştîngê ev wextê em çîne piştê ev serî ya çigirî backtap wextê em çîne piştê yanî xetwekê çîne piştê em şeyin destê xwe bidanîne ser vê piştîngê dê bû me ev lîste vebît ku bi rêga vê lîstê tu şey êk ferq biçiye beşê ewil yan te kîj beş vêt wekî yê înternetê bû nimûne tu biçiye beşê ewil tişte serê stîngê yanî dê êk ferq bû te şûrê te bi sanê te lêket û dê ples te lêket. Lêgeriyana emojiya di nav iOS 14 de bû nimûne eger ev gavkê ez tibla xwe li emoji bidim ev emojiye hemî dê bû min. Min divêt ev emojiye gelek e min vê li emojiya bigerim yanî lê bigerim bû nimûne min emojiyekê destnîşan kirî divêt ev li vêrê eger ez tibla xwe search emoji bidim û li vêrê navê emojiyekî çêkem bû nimûne ez dê çêkem hello. Eger no çêkir hala sekeynê ew îmocet yanî silavkirinê xirat nevêrê. Yanî vêrekê bo nimûne tu navê heywanekî çêkey yan her îmocekî hevî tunê navê wî çêke dê bûta bi sanehî êt û dê gehiyê û gelek xweştir et iOS 14 de ya lêgirî. Ev vîdeoya bi sponseriya Bêsfon hatiye tomarkirin bo kirîn û firotina mobaylêt nî û mistemel bi erzantirîn biha di sîkê de. Spas bo sehkirina vê vîdeoyê ji bîr nekin peycê me follow ken. Bimînin bi xêr.